ev zeviya stratejîk û girîng zêdetirî 207 bîran xwe digire û 38 bîrên wê baş dixebitin. Em niha petrolê ji ambarên ku di vê zeviyê de ne pompe dikin, her yek ji wan ambaran 10,000 bermîl li xwe de dihewîne. Pêvajoya pompekirinê bi rêya boriyan dikeve serî can û piştre û bo parzûngeha Banyasê ku li ser petrola sivik dixebite, tê veguhastin. Parzûngeha Banyasê rojane pêwîstî bi 95,000 bermîl heye. Lê ev zevî rojane 6,000 bermîl berhem tîne. Milîsên Hesedê piştî vekişîna xwe, bi nesaziyeke wêrankirî ya van bîran li pê xwe hişt ku pêwîstiya wê bi demeke dirêj bo sererastkirinê heye. Em bi hewla endaziyar û teknîkên Kompanya Sûrî ya Petrolê dixebitin ku van zeviyan nû jem bikin. Da ku di nava sê-çar mehan de bigihin asta berhemanîna xwestî. Bêguman, me petroldihanî û mixabinhî ji girêbest hene û dê berdewam bin ji ber ku berhema navxweyî ya niha têrê nake. Pêwîstiya me li herêma Rojavayê Firatê mehane 2,5 milyon bermîl bû. Bi berfirehbûna herêmê re planek ji bo lêkolînkirina pêwîstiya navxweyî heye. Lê bêguman dê ev hejmar diqat bibe. Em wek Kompanyaya Sûrî niha li gel birêz parêzgarê Dêrezorê Ticivînê de ne ji bo gotûbêjkirina hinek projeyên geşepêdanê. Wek çêkirina rêyan û sererastkirina hinek rêyên ku diçin navendên sivîlan jî zeviyên petrolê. Pêşî li vir ji bo xelkê herêmê ye wek hêzakar. Sûriye xwedî xêr û bêreke mezin e û wekî ku we stasyonên pompeya ser erdê û bîr dîtin, lê bêguman derfetên kar peyda bibin. Lê Petrol Sûriyê û Aboriya Sûriyê ava bike, da ku bige asta welatên pêşketî. Niha milyon û 200,000 metresêja gaz ketiye xizmetê û ji bo tora gazê ya Sûriye hatiye şandin da ku tora elektrîkê têr bike. Derbarê stasyon û projeyên paşerojê de her dem û her dem înşallah li paşeroja nêzik û dûr de. Kompanyayên petrolê yên cîhanî û herêmî dê hebin. Hemû ev kompanya niha li gel me dixebitin ji bo îmzekirina rêkeftin û girêbestan da ku ev stasyon û bîrên ku ji aliyê hêzên terorîst ve hatine wêrankirin. Carekê din bixin xizmetê da ku Sûriye bi elektrîk û enerjiyê şad bibe.